Navê min e Herekê Eylûl Nûhlat. Navê min ê din Ronahî Omer. Navê dayika min Wedîa. Navê bavê min Xalid. 2013 tevlî bûme. Esasê ku ez tevlî bûme li ser esasê şehîd û serokatî. Destpêkê navê min Rûken Amed e. Ez 2014 tevlê bûm. Yanî ez li Helebê tevlê bûm. Xwe sedemê tevlê bûm rastî min rêxistin destpêkê nas nedikir. Çawa bavê nav hereketê de bû em her min dixwest ez wek bavê xwe bim ez yanî çekî bavê xwe re bikim yanî ji ber wê min dixwest ez tevlê bibim. Sedemê tevlê min ev ema di piştê berî ku ez tevlê me ava Rûken zatî şehîd ket. Piştî ava Rûken şehîd ket ez hatim tevlê bûm ji malbetê xwe re got zatim malbet min ez bi xwe şandim ji ber wê ez hatim tevlê bûm. Dema ku ez tevlê bûm min navê şehîd Rûken re kir heya niha jî navê ava Rûken re kirî. Rastî ez her bi ser vê navê serbilind im her ez dixwazim navê ava Rûken yanî tu jî nemîne li erdê yanî ji ber wê min navê ava Rûken li xwe kir. Navê min û malê Mûna Qasêm e. Navê min û leşkerî Dêrsim Armanc e. Ez sala tevlîbûnê 2013. Armancê min ji bo miltaneka pûç bû û seroketiyê zîndanê derxînim. Seyda navê min Xwenda Kobanê ya bi xwe ji kantona Efrînê me. 2015 danihê tirmehê ez tevlê bûme. Ji bo hedef û armancê min jî ki ez Em rastî her dayikek bindest, her zarokek bindest ki em azad bikin. Yên bo wê em hedef û armancê min ki ez tevlê bûm. Sax be. Sax be. Serkeftin. Sax be. Navê me Berfîn Amed e. Navê me malê Sêvîn Xidir. Navê bavê navê bavê min Xelîl Xidir. Navê dayikê min Suad Oso e. Ez ji malbatek welatparêz im. Tamam ez wê stranê diyarî hevala bikim. Awazek li Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wan li torîne denga wan şewqa rojê ye. Awazek li Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wan li torîne denga wan şewqa rojê ye. Roj li Rojava li berî gel nivisim li rabû serî dî. Roj li Rojava li berî gel nivisim li rabû serî dî. Ked û heyfa salin zorî li bendara gella raperî. Ked û heyfa salin zorî li bendara gella raperî. Awazek li Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wan.